Şeş leşkerên Erka Xweparastinê ya Efrînê û Asayîşê bi guleyên artêşa Tirkiyeyê jiyana xwe ji dest dan. Di encamê topbarandina navendeke Erka Xweparastinê li gundê Sûrkê yê girêdayî navçeya Reco li Efrînê ji aliyê artêşa Tirk ve hejmarek kuştî û birîndar ketin. Em rûniştibûn îro, me dît hin hevalê me di di nuqteyê heres bûn, me dît bi qenasê avêt êdî hevalê me, hevalê me şehîd ket. Eskerê Tirk ji aliyê xerbî de avêt me. Destpêkê bi qenês avêt û arta bi doşkayê avêt me, bi qenê û bi hawn avêt me û êdî hevalekî me yek şehîd ket û ez jî birîndar bûm. Ez nizanim yani hin hevalên me birîndar bûne, birîndar nebûne nizanim. Nizanim yani em em wisa rûniştibûn me cayê nêrî yani wisa hema hema avêtin. Ama heger çi hebû çi tune bû em em tiştî nizanin. Li gorî birîndarên gihîştina nexweşxaneya Avrîn, artêşa Tirkiyê bi doşka û tophewanan avêtin. Di encamê de pênc leşkerên Arka Xweparastinê û endamekî asayîşê jiyana xwe ji dest da. Em rûniştibûn me ji xwe re hereziyê xwe girtibû. Me cihê sene kir fîşek avêtin me. Hevalê me yê herez şehîd ket. Em çûn em kê bikişînin. Ê min fîşek li piyê min ket. Hevalekî me din zik roxişî û paşê du şikel me girêdan. Paşê em belo bûn em herek çûn nuqtakê û hawên der me girêdan bikisî bû. Tewrê keşaf derket. Ê paşê mesele çûbû nizam. We bersivê wan neda? Na me bersîv neda. Heya derengiya şevê rewşeke awarte li herêmê hebû û birîndar dihatin nexweşxaneyê. Li gorî welatiyên li ser sînorê Tirkiyê, artêşa Tirk çend roj in derbasî navçeyên Efrînê dibin. Emîna Misto. Dengê Amerîka, Efrîn.